Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin. Hêviyên ji bo azadiyê, hêviyên ji bo çareseriyê, hêviyên ku bi salan e ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd îro ji di asta tekoşîna me de gihiştiye astekî bi vî rengî ku êdî bi neçarî li her derî bê axaftin, bi taybet di meclisa Tirkiyê de ev yek bê nîqaşkirin, di rojeva raya giştî ya cîhanê de û di rojeva raya giştî ya Kurdistanê de ev yek ji ber asta tekoşînê bi awayekî neçarî îro nîqaşekî tê meşandin. Elbette em weke gelê Kurd bi salan e ji bo vê yekê tekoşînê dimeşînîn. Pêwîstiya me weke gelê Rojhilata Navîn bi giştî, weke gelê Tirk, tevayî mirovatiyê bi tecrîtê tune ye. Ya ku mirovatî li bendê ye çareserî ye. Çareseriyekî demokratîk li ser bingehê hevdûnaskirin û rê ji mafê hevdûgirtinê re ye. Lê belê em vê yekê ji bîr nekin ku zîhniyeta înkar û tecrîtê her tim berdewam e. Wê wisa bi dilê xwe çi gavan navêje. Eger gavan bavêje wê tenê ev yek girêdayî tekoşîna me be. Tekoşîna me ya 40 salan em dizanin ku êdî gelek ku jê re dihatin gotin êdî xiyalê wî gelî hatiye binaxkirin gihişte asta gerdûnîbûyînê. Bi taybet tekoşîna ku di bin pêşengtiya Rêber Apo de tê meşandin îro gerdûnî bûye û bi her awayî ketiye rojava cîhanê. Em jî weke gelê Mexmûr, weke gelê Kurd em ê heta dawiyê bi vê tekoşînê re bimeşînin. Di van rojan de carekê din sê heyîv tecrîda ku îro li ser Rêbertî carek din meşandin bi taybet qedexekirina malbatê ya ji bo serdana Rêber Apo vê zîhniyeta dewletê ya înkar û asîmîlasyonê bi awayekî eşkere carekê derxist holê. Em vê yekê şermezar dikin, em ê bi ti awayî vê yekê qebûl nekin. Ev yek wê sûdê xwe ji bo gelê Kurd, ji bo tevayî mirovatiyê qet tune be. Tam berevo jî vê yekê wê çaresernekirin û tevliheviyên pir mezin, êşên pir mezin bi xwe re bikişîne. Tekoşîna ku îro hatiye berdewamkirin û ezmûnên 40 salan ji bo me daye diyarkirin ku ji derveyî çareseriyekî rast wê tiştek dî ji bo vê yekê nebe çareserî û wê vê yekê pêk neyne. Em bi awayekî pir vekirî dibêjin ku em ê heya dawiyê vê tekoşînê berdewam bikin, bi taybet jî em bang li gelê Kurd dikin, bang li derdorê demokrat dikin, bang li mirovatiya pêşverû dikin ku bi her awayî li dewrîberê Rêbertiya me bibin yek, tekoşînê bilind bikin. Em ê li ser vî bingehî bi van hêviyan bi her awayî tekoşîna xwe berdewam bikin. Li ser vî esasî em dibêjin bê serok jiyan nabe, serok roja me em agirê dora wî, bijî Rêber Apo, bijî Serok Apo. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe.